Evalên hêja di vê vîdeoyê de ez ê ji mîtolojiya Yewnanî behsa çîrokan ji em bibêjin mîtosekê bikin ku navê wê çîrokan jî Mîtosê, kezîmara Medusayê ye. Mîtosekê mîtolojiya Yewnanî ye. Di roja me de Medusa yek ji wan sembolên girîng yên bajarokê Dîdîmê ye û yek ji wan sê cinawerên bin erdê yên mê ye ku bi navê Gorgonan têne nasîn. Ji wan sê xwehên cinawir bi tenê kezîmara Medusayê bimirine û yên ku lê mêze dikin jî Medusa wan di cih de dike kevir. Ji ber vê yekî jî di devra antîk de bi armanca ku dêwan biparêze li perestgeh û warên taybet gelek wêne û peykerê Medusayê hatine danîn. Di çanda antîk de derheqê jiyana Medusayê de çend rivayetên cêreng têne vekutin. Di wan rîwayetan de xelekeke hevpar heye ku ew jî ev e. Serê Medusayê ji aliyê Persewûsî ve hatiye jêkirin û bi vî awayî hatiye kuştin. Ji xwîna wê jî hespê bibask Pegasus û Qîrîsar çêbûne. Di perestgeha Apollon de jî hatiye xwestin ku peykerê Medusayê werin danîn. Li ji ber ku temamkirina perestgehê gelekî dom kiriye, peykerê Medusayê nîvco mane û wisa jî hatine heta roja me. Ji wan peykeran ye ku baş hatiye parastin û heta roja me jî maye li hewşa perestgeha Apollon ya li Dîdîmê tê pêşandan. Ji bilî perestgeha Dîdîmê ya Apollonî çend peykerê Medusayê li Stenbolê li Sarınca dibin ardê de jî hene. Ev peykerê Medusayê li binê Bakurê Sarıncê ne û ji serdema Romayê mane. Efsaneya Medusayê. Medusa wekî keçekê ciwan û bêdev dest bi jiyana xwe kiriye. Ew wisa bêdev bûye ku xwedawendan hesûdiya wê kirine û xwedan jî dana pey wê. Nemazê jî xwedawenda Athena gelekî wê hezî diye. Poseidonê xwedayê deryayê jî dîldarê wê bûye. Poseidon bi eşqa wê dîn dibe û rojekê bi destekarî li perestgeha Athenayê pêre radizê. Li ser vê bûyera Athena ji Medusayê gelekî aciz dibe û wê dike Gorgon. Piştî ku dibe Gorgon, Medusa ji bedeviya xwe dûr dibe. Medusa gelekî ar dibe û porên wê vediguhêzin maran. Medusa ji ber ku mirov bû bimirin bû. Ji ber vê yekî jî Athenayê cezayê wê hindik dibîne û wê dide kuştin. Kujerê wê jî Perseus e. Di dema serjêkirinê de du zarokên wê yên ji Poseidon, Pegasus û Qîrîsar ji zikê wê dertên. Dilopên xwîna wê digihêjin çola Libyayê û vediguherîne maran. Perseus serê wê jêkirî û Athena jî çemê wê ji xwe re dibe. Ji xwîna wê du dilopan diyariyê Kral Erikonîsî dikin. Ji wan dilopan yek jehrekê kujende ye û êdin jî jerkuj e û ku hemû nexweşiyan baş dike.